Bê temaşevanê hêja piştî navbereke kurt bernameya Çi Çima berdewam dike bi mêvanê me hêja re nîqaşê me li ser pêvajoya çareserî û ser çarçovezagûna ku ev demeke dirêj e em li ser nîqaş dikin em dibêjin gelo wê di nava çi hebe wê çi di nav xwe de bihewîne aliyê hikûmetê çi dibêje aliyê Îmralî çi dibêje li ser wê çarçovezagûnê em nîqaşê xwe li ser didomînin ji ber ku heyet herî dawî çû greva Îmralî û bi Ocalan re hevdîtin pêkanîn piştî du mehan. Piştî wê hevdîtinê daxuyaniyekê hate weşandin, naveroka daxuyaniyê jî ji gelek aliyan ve nehate nîqaşkirin, me jî li ser wê nîqaşa xwe didomand. Ji ber ku Ocalan behsa gelek xalên girîng dike di vê daxuyaniya ku weşandî de û behsa hineke tişta dike ku divê parlamentoyê nîşan de di heman demê de û behsa girîngiya wê çarçeve zagonê dike. Birêz cenab em wê dest pê bikin, min soz dabû ku ez wê dest pê bikim piştî beriya navberê. Ev çarçove zagon dibêjin ya kesên vegerin çek berdin û vegerin di nav xwe de bihewîne kesên ji diyasporê bihewîne yan na ê ku ceza girtibe wê çawa bibe. Lê hin kes jî dibêjin wê tenê xalekê derbixînin û bêlin payîzê û nîqaşên bi vî awayî dixwazin di nava civakê de berdewam bike. Niha civak di nav de hêviyekê ye gelek kes li bendê çarçove zagon derbikeve. Nava kuçe û kolana dema hûn derbas bin gelek kes dipirse. Hem ji rojnamevan ji me dipirse û ji gelek aliyan dipirsin. Wê çi wext derbikeve ev çarçove zagon, girtîgeh kesên di girtîgeh de wê çi wextî derbikevin, kesên diyaspora wê çi wextî vebigerin. Li serê gelek kesan de pirsekî ye. Bi ya we bersiva van pirsan di vê çarçove zagonê de hebe yan na? Piştî vê daxuyanê Ocalan. Pirsê te xweş in lê belê berînga te du pisporê qenc te anîne stûdyoyê tiştnê xweşî dibêje carna hewce dike em jî tişta ji wan bipirsin yan jî tiştê gotinin em jî piştgirtiya wan bikin ya jî tişkî jî bi ser vekin kêm bikin ya jî dirêj bikin. Yanî ji ji hevoka derbasî hevokê din bibe ê destpêka serî de tiştê xweş hatibin gotin mere Wana ji bîr dike. Ez dixwazim ji birêz Cuma re cê axaftina wî de ez ji wir hinek tişta bigirim û vir de werim bersiva te. Bira însicama me jî xera nebe. Belê. Lê bi kurt bi awayekî ji ber ku em berdewam bikin. Vê ez dibêjim na ez deqa digirim deqê wan jî ez digirim ê xwe jî digirim ez duya hebe edaleta me heye. Ana birêz Cuma Çîçek got kî Mîmariya, endaziyariya van pêvajoyana standardek dinyayê heye û nimûneyê dinyayê hene, mînayê dinyayê hene. Wek Kolombiyayê, wek em bêjin Îrlandayê, wek Fransa, wek em Fransa jî digihêje Baska Katalana bi rastî wek pêvajoyê ê Îspanyayê. Lê belê destpêkê de wexta ev pêvajoya dest pê kirin hem Birêz Ocalan hem jî dewlet got kî pêvajoya me mînak cuda ye. Mînak modela navxwe ye, modelek me ye. Du sal derbas bûyî ji piştî vî du sala de em dest pê bikin em bêjin em mîmariya pêvajoyê bi alî usûlê de em bînin rojevê û em vêya biaxivin û em vêya şîrove bikin, wê demê gorî kanata me heqsizî hinkî li vê pêvajoya û ji terefa dibe. Pêvajo heta cihakî hatî tu hîn tu ji mir pirsê te ka van zagonana di alî teknîkî de ê çiyê tê de hebin tune bin, ê diyasporayê hebin tune bin an jî ê em bêjin kampa de Jiyana xwe dewam dikin wê hebin tune bin. Tu dibê gel gelo vêya ji te dipirsin napirsin. Bine ez şeş salî bûm endamê vê hereketana hatin gund hatin mücadela xwe û axaftinê xwe tekoşîna xwe û axaftinê xwe kirin millet li hev gel berî ez 1980 berî darbê ez pênc şeş salî bûm min şeklê wan dî bê çek bûn bi siyasî diaxivîn. Bine em hatinin 50 50 56 salî di vir de 50 sal derbas bûn. Di hundirê vî 50 salî de çi bû? Çi qewimî? Di her merhala gava jiyana me de me ev vê mesela, vê pirsgirêka bi yeko yek, yeko yek me bi canê xwe, me bi malê xwe, me bi jiyana xwe, bi nefesa xwe hîs kir, me dî. Miletê me jî dî. Belkî ê hindik kêmtir ez bim, ê min bîle ez negihaştime hestiyê xwe. Ez hîn negihaştime hestiyê xwe, ez nizanim canê min li ku in, ez vêya jî nizanim. Dîsa jî em ê milet ê kêm kêmasî di vê de bandor lê bûyî ez im. Me. Bûm akademîsyen me xwend xwendina xwe kêm nekiriye. Miletê me birîndar e. Miletê me bi derûnî bi travmayê mezin bûnin. Keskî ana psîkolojiya me ya rast tune ye. Em giş nexweş in. Nava şer de mezin bûn. Malbatê me cuda nin, malbatê me ji hev ketî nin. Malbatê me pêşeroja wan ne ne garantiya wan tune ye. Zarokê wan xwendina wan kêm in. Malbatê me giş xebatkarê Rojavayê Tirkiyê nin. Giş emelê xebatkarê findiqan in, ê pembon in, ê atolyê bin sazgeha de dixebitin. Miletê me ji hev de ket perîşan bûnin. Îro ro miletê me dibe kî ez aramiyê dixwazim, ez huzûrê dixwazim, hinkî dest destê xwe ji me bikişînin. Ji bo viya hûn çer dikin bikin. Vê pirsgirêka çareser bikin lê belê ji mafê xwe jî destê xwe ji mafê xwe jî bernade. Ve îro hewce nake em em bêjin kî vê pêvajoya ji aliyê usûlê de wisa dihere an wisa dihere vêya kêm e vêya zêde ye. Ê vê pêvajoya muxatabê wan belî ye. Ji alî Kurda de muxatabê wan yekemîn Öcalan e. Ê duemîn hereketa Kurdî ya bi çekdariyê li çiyayê ye. A sêemîn însanê diyaspora ye. Ê welatê xwe terk kirine revîne dijî welat dûr bi şert û mercê zor dijîn. Ew in. A çara jî siyaseta Kurdî nin. Di meclîsê de siyasetmedar in. Di hilbijartinê de milet piştgirtiya wan dikin. Îro ro çareser li ser pişta vana ye. Eger em vana îrada xwe qebûl dikin kî 65% milet raya giştî li ser pişta wan in. Îro milet derdikevin qada dibê îrada me Öcalan in. Îro milet dibê kî zarokê me yê, miletê me yê, canê me yê li serê çiyan in, em ji bo wan her tiştî amade nin. Eger kî çareseriyak hebin, vana van zarokê me yê, canê me ji çiya vegerin, ê diyasporayê vegerin. Ev tendûtûjî, ev alozî vemire û aşîtiyak çê bibe, vêya hûn çer bikin jî îro kaxida vala a dört em bêjin birêz Öcalan tişkî nexwaze vala jî îmze bike, vala jî, vala jî tiştê tune bin. Ne perwerdehiya kurdî ne jî nasnama me bêje çekdarî qediya, çekdarî qediya, kurd tevket û tevrabe em ê ji nû de Mucadela xwe ya civakî û siyasetî bikin vêya di lehê Kurda de ye. Kurd îro miletekî dînamîk e. Îro miletekî nifûsa wî herî di herî zêde dibin. Nifûsa ciwanî zêde dibin. Xwendin jî fireh dibin. Milet hevdu digirin, milet nasnama xwe jî herî pê digirin. Nasnama xwe ya ser axê jî hişyar dibin. Îro dinya Kurda nas dikin. Hevalê Kurda hene ne wek 50 sal berê nin. Îro Ewropa, Amerîka, NATO herî Rojhilata Navîn Kurda nas dikin, dixwazin bi wan re xebatê bikin. Îro li Başûr dewletek mustaqîl heye nemayî navê xwe îlan bikin Rojavayê de entegrasyonek heye Kurd bûnin şirîkê dewleta Sûrî. Ê îro ji me re zeman lazim e. Zeman lazim e. Ev pêvajoya, ev pêvajoya em dibêjin kî çareserî bibe, encam bide, di lehê me de ye, di lehê me de ye. Dewleta, dewlet jî ana dîzayna dewletê jî çi bike neke êde kes nikare mezinbûna Kurda, gavavêtina Kurda kes nikare bide sekinandin vêya her kes jî aqilê xwe bavêjin. Îro em bêjin wek di dîroka Îslamî de Xudeybiye bariş aşitî çêkirin di wî deh sala de Îslam fireh bûn, bû împaratorluk, bû dewlet. Îro jî ev pênc roj saleyê pêşiya me Belki rê pêşketinê ve bike. Ji Kurda re baş e. Vê pêvajoyê de jî alî usûlê nanerim. Ev zagonê tu dibêjî ê teknîk in. Sporê teknîk jî bira bixebitin. Saeta te xweş mamoste. Çi ji xwe re qebûl dikin me jî qebûl. Zor spas. Birêz Cuma, ez dixwazim vê ji bipirsim ji ber ku lêkolînê bêtir li ser vê mijarê ye. Mesela we behsa kirî we got welatên ku problemê wan hebû bi vê şeklê çareser kir, we xal xal rêz kir. We got eger problemekê li hebe divê çavê siyem hebe ku çavdêriyê bike ji bo çareserkirina heman probleman. Her du aliyan bi awayeke dûr ve bişopîne ka kîja alî çi gav davêje. Eger garantor tune be yanî çavê siyan tune be di çareserkirina van probleman de çi pirsgirêkan bi xwe re tîne? Wekî min got yanî eger ku ez bibêjim me yekî şûnda ev pêvajo xerab e. Yan jî dev ji vê pêvajoyê berdin. Yani 2013 û 15 an de 10 sal berê pêvajoyeke destê me dabû, du sal ajot. Erê. Em îro jî nîqaş dikin gelo pêvajoya 2013 û 15 çima xera bû? Çima Sûr xera bû? Çima Cîzir xera bû? Çima Şirnex xera bû? Çima Nisêbîn xera bû? Yani em îro jî nizanin gelo 13 û 15 ew pêvajo çima têk çû? Her du alî li gor xwe dinirxîne. Ji ber ku yani heger ku siyaset vekirî nebe yani civak nikare ji siyasetê hesab bipirse. Civak nikare berpirsyar bibîne. Civak nikare kesê ku berpirsyar e ji kar bigire. Bedela herî giran ji xwe civakê da. Civak da yani ez dibêjim Kurd yani cenazeyê me li erdê man, bajarê me xerab bûn. Em hîna jî ez dibêjim li benda cenazeyê xwe ne yani. Yani dawiya dawiyê de yani na di nav civakê de nîqaşeke ji bo çekdanê nîne. Yani ev, ev yani ji xwe civak di vir de biya min serê civakê zelal e. Yani dibê ev ev mesele mesele çekdanê zelal be. Lê dawiye dawiyê de yani yani dema ez em barê civaka Kurd binêrin yani 50 sal li paş me maye. Yani tenê ez dibêjim der dakevin kuçên Diyarbekirê. Mesela di qîzê min hene yani zarê we jî ez bawerim. Tenê mesela rewşa zimanê Kurdî binêrin. Yani zimanê dê û bavê me Kurdî ye. Zimanê yekem e. Zimanê nifşa me dama em binêrin. Zimanê yekem Tirkî ye. Belê. Kêmê me, pir hindikê me ez dibêjim dikare bi rehetî Kurdî qise bike. Ji wan jî pir û pir kêm dikare binivîse û bixwîne. Dema em li zarokê xwe dinêrin, yani sedî nodê zarokê Kurdan êdî Tirkî qise dikin. Yani dema hûn grafîka zimanê Kurdî derxînin, em ji yani ji sê nifşan binêrin, em ber bi sifirê ve diçin yani. Ziman wenda dibe. Yani helbet ez dibêjim pêşketineke ye, civakê Kurd mezin bûye, êdî civakeke mezin e. Êdî dengê wî li kuçê Parîsê jî tê bihîstin, li kuçê Berlînê jî tê bihîstin, ez dibêjim li welatê Japonyayê jî tê bihîstin. Lê dibê em vê rewşê jî binêrin yani em wek civak nüfusa xwe 40 milyon e. Li Îranê nüfusa herî xîzan Kurd in. Li Tirkiyeyê nüfusa herî xîzan Kurd in. Li Sûriyeyê nüfusa herî xîzan Kurd in. Li Iraqê ev 20 salên dawî ez dibêjim pêşketineke ye. Li her derê zimanê Kurdî di bin xetereyê de ye. Em xwe nexapînin. Di rewşa heyî de mafê me yê hilbijartinê hatiye binpêkirin. Heşt sal e qayyûm li ser piyan e. Na li vir li vir mesele mesele yani mirov dikare ez bêjim yani pêşketinan jî bibîne. Lê wekî min got yani sê me şûnde ev pêvajo têk biçe. Em nizan. Dibe em ê bizanibin çima têk çûye, aktor kî ne, kî li ku kîjan xeta kiriye dibe em bizanibin. Siyaset siyaset Mînakên cîhanê de dizanin yani ya mînakek mesela di Kolombiyayê de ez bêjim 6000 ez bêjim pêş pêş çi dibêjin yani daxwazên însan ez dibêjim bi rêya komîsyonên saziyên sivîl hatin ba hev. Li Îrlandayê ez dibêjim partiya jinan ava bû bi navê koalîsyona jinan û hemû alî ez dibêjim tê dabûn bi rêxistina ez dibêjim dengê xwe bilind kirin û ez dibêjim pêvajoya aşitiyê li gor daxwazên jinan ava bû. Her wekî din li Kolombiyayê jî ez dibêjim meseleya newekeviya jin û mêran meseleyeke pir û pir û pir dûr xuya dike ji şer. Lê mesela li Kolombiyayê yani li gel ku saziyên ji ber saziyên sivîl ên jinan li wir xurt bûn, xwedî organîze bûn, xwedî deng bûn, ji şeş maseyan yek maseya wan bû û dengê wan gihîşte dibêjin pêvajoyê û ket wir. Wisa mamoste pêvajoya 2013 çêtir bû ji viya ne wisa eger bidim ba hev qiyas bikin. Mirov dikare gelek tiştan nîqaş bike. Hûn ji min bipirsin ev pêvajo ne pêvajoya aştiyê ye. Ev pêvajo ne pêvajoya çareseriyê ye. Ev pêvajo pêvajoya sivîlîzasyon û legalîzasyona PKK ye. Yani êdî rê û rêyên çekdariyê xelas dibe. Êdî Kurd bi rê û rêbazên siyasetê wê hewl bidin ku ev derdê xwe yê xîzaniyê xelas bikin, ev derdê xwe yê çandî û zimanî xelas bikin. Lê yanî di dawiya vê pêvajoyê de wê zimanê Kurdî neyê qebûlkirin. Em xwe nexapînin. Wê maqaqanûn wê maqaqanûn wê neguhere. Wê mafên ez dibêjim perwerdehiya bi zimanê ez viya vê yekê nabêjim yani ez mamoste bixedînim. Yani di dawiya dawiyê de ji bo çekdanînê lihevkirinek di nav civakê de heye û dibê ev lihevkirin dibê bê parastin. Dibê em mîna çavê xwe biparêzin. Yani wek civak dibe mîna çavê xwe vê yekê biparêzin. Lê derdê me ji vî mezintir e. Mesela Kurd ji mesela PKK mezintir e. Mesela Kurd ji mesela şîdetê mezintir e. Pir û pir mezintir e. Ji bo vê jî mixabin hîna rêyeke dûr û dirêj li pêşiya me ye. Li vir jî li pêşiya me ye, li Sûriyeyê jî li pêşiya me ye, li Îranê jî li pêşiya me ye. Yani li vir piçek dibê yani mirov vana piçek zelal bike. Ama dawiye dawiye civakê re bibêje baş û yek ev dawiye dawiye de siyaset berpirsyariya civakê ye. Yani dibê civak yani ev bar ne barê kesekê ye, pêşengekê ye, komekê ye, partiyekê ye. Siyaset barê gel bi xwe ye. Heger ku em dixwazin bi rastî jî pêş ve bikevin dibê em vê vê barê bikin barê her kesî û ji bo vê yekê jî dibê dengê her kesî jî dibê hebe. Dema dengê her kesî hebe ev deng bilindtir dibe, mezintir dibe û xurttir dibe. Na êdî wisa bûye yanî dengê civaka Kurd qels bûye. Divê em qebûl bikin. Yanî 21 meh pêvajo didome. Em hîna jî nizanin gelo wê sê meşûn em ê li ku bin. Şeş meşûn em ê li ku bin. Yanî yanî ev civak li gel ew qas bar rakiriye, her tiştê xwe daye. Yani dibê ne divê astê de be. Yani dibê mirov va, va tiştana bi ya min biçek bi zelalî qise bike. Yani yani muga li vir mesele nîqaşeke li ser çekdanînê li ser ji xwe tune ye li vir konsenseke giştî çêbûye. Ji xwe karê rojhembîran ew e. Yani civak lê tiştan bibêjin. Lê ji vî şûna yani civak 21 mehe bi awayeke tengezar lê dinêre ew ê çi biqewime. Em ê bi zimanê xwe biparêzin. Gelo vê. Siyaset jî piçek hêvî dide civakê bi ya we. Bersiva ez piştre bigirim. Yani siyaseta Kurd piçeke hêvî dide civakê di warê pêvajoya çareseriyê de. Tenê qiseyek bijim yani dema Bahçelî destê xwe dirêj kir hêvî û ez bêjim baweriya civakê ji vê vê pêvajoyê xurttir bû. Yani ev 21 mehê ji ber vê rê û rêbazê biya min vê hêviyê bilindtir nekiriye, mezintir nekiriye, xurttir nekiriye. Yani civak her ku diçe demobilize dibe. Belê. Her ku diçe ez dibêjim yanî tengazeriya wî zêde dibe. Qels nabe yanî hindik nabe yanî. Divê mirovana nîqaş bike. Divê li vir em rê û rêbazê nû bibînin. Em wê nîqaş bikin. Rexne lazim e ji Ez me re. dixwazim Belê, pirsekê saet bikim vêya muhîm e. Gelekî baş Yani e, meriv lezma. pirsa bike baş e. Helbet. Yani Bi kurt em tu te got- Bêza Ayduran ji Na, na, hêviya me bira ye. înteraktîf bin. Belê, Ez vê belê, jî mhm. bêjim. Yani te te got kî birêz e, Çima Çiçek got kî e, zarokên me êdî bi Kurdî naaxivin li kala li qada kolana. Ne wisa? Ê va 50 salê alozî û çekdarî û hereketa Kurdiya tevgera wan li qada li kolana li her derê heyî tune yî heyî. Çekdarî va du sale sekinî. Belê. Madem kî madem kî ev çekdarî ev xebatê em bêjin tekoşîna a a bi bi quwet berdewam dike çima zarokê me bi kurdî naaxivin ser vî hawî jî aloziyak mezin hebe jî yanî kes nabêje bine vê aloziya heyî vê çekdariya heyî vê tekoşîna heyî û zarokê xwe çima bi tirkî didin axaftin yanî ew cudatiya wê çi ye yanî aşîtî çê bibe û sî bar bar têke barê civakê têke ser siyasetê ev zaroka îmkan heye zêde perwerdeyî kurdî bibin an jî hawê din dewam bibe wê çi pêş pêşroja me wê çi şeklî fire bibe em ê çi şeklî karibin zarokê xwe bigîn vegerînin ser zimanê dayika xwe. Mamosta ji bo vê yekê ez zelalî bibêjim ez mînaka Katalan jî zanim yani li Îspanyayê gelo Katalan vê meselê çawa çareser kirine. Mesela Quebecê jî zanim li Kanadayê. Mesela li Quebecê Kanada zimanê giştî îngilîzî ye. Herêma Quebecê Fransiz e, bi Fransî qise dikin. Fransizî îro di rewşa heyî de zimanê fermî ya 42 dewletan e. Lê li ger ku li ser qaxizê wekeviyek heye di nav Fransî û Îngilîzî de wekeviya ser qaxizê têr nekir ku ez bêjim Fransizî li hember Îngilîzî ber xwe bide. Hikûmeta Quebecê ya herêmî biryar da ku baş e gotin em pirziman in lê zimanê yekem Fransizî ye. Em berê Fransiz in. Ya mînak bidim mesela hemû kuçeyan de dibêjim hemû tabele du ziman bû lê Fransizî mezintir kirin Îngilîzî biçûktir kirin. Yani mesela mînaka Katalan ji me re vê yekê dibêje. Dibê pirzimaniyek asîmetrîk lazim e. Dema hûn Îspanyayî û Katalanî bikin yek, zimaneke sed sal bindest maye nikare ber xwe bide. Dema di qada aboriyê de zimanê serdest yani hukm xwedî hukm e însan bi mecbûrî zarê xwe xwe dişînin mektebên Îspanyolî ez bêjim Îngilîzî. Yani ez vê qebûl dikim di nav civaka me de di mesela ziman de dilsoziyeke zimanî qels e. Dibe em vêya pir û pir nîqaş bikin. Ji me re lazim e. Ama ji me re sazî û dezgeh lazim in. Ji me re mekteb lazim in. Ew jî ne mesela pêvajoya ana ye. Ha vêya mesela dem demdûr e. Mesela demdûr e ama. Ne dem dem nêzê de ama çareser. Kurd mesela heger ku pêvajo baş bihatan avakirin Kurd dikariyan meseleya ziman bikin meseleyeke esasî ya pêvajoyê. Divê wisa baş Îro meseleya ziman ne meseleya esasî ya pêvajoyê ye. Yani ne mesele be merên merê pêvajoya xwe encama wê jî biguherînin li ser vê xebatê bi ser civakî û siyasetî. Nîqaşgakî xweş e lê birêz Duran Topûc em tevî nîqaşa xwe bikin. Yani li vir lazim e divê mirov berê xwe bide civakê. Civak çi dixwaze? Divê ji vê pêvajoyê. Divê em vê dengê bibihîsin. Ne ku ez bêjim hin kes bi navê civakê sibê var qise bikin û ez bêjim nîqaş bikin. Aynen. Saet xweş. Yani ez temsîla wan biçûk nakim. Yani temsîl muhîm e. Lê siyaset ne tenê temsîl e. Ji temsîlê zêdetir e. Birêz Duran Topuz hûn dûr in ji ber ku piçek nîqaşê me dûr dikevin biborin. Ez dixwazim ji we vê bipirsim. Birêz Cuma xalekî muhîm bal kişand ser wî dibêje mesela 2013 2015 pêvajoya çareserî hebû lê têk çû qediya. Lê em hê jî nizanin ji ber çi xilas bû. Dibe îhtimal heye ku ev pêvajo jî têk biçe. Yani ne ku bendewariyek wisa de ne. Lê îhtimalê yani dibe ku her tişt bibe li Tirkiyê. Îhtimalê ku ev pêvajo têk biçe. Lê em ê nizanibin cardin ji ber çi têk çûye. Gelo hûn jî di wê baweriyê de ne. Mesela piştê sê mehan em dizanin ku ê çi bibe. Ango hêviya we çi ye ku di pêvajo çareseriyê de piştê sê mehan çi bibe, bendewariya we çi ye, analîzê we çi ye, mesela ji xulîsan çi digirin, piştê sê mehan wê çi bibe li Tirkiyê di warê vê bijarê de? Yanî royên teyî dahatûyê de çi dibe çi nabe Xwedê dizane em nizaninê. Em tenê dikarinê îro îşte herê îro li ser kîjan meseleyan di nav kîjan konjukturê de kî çi dibê dibêje çi nabêje û çi dixwaze çi naxwaze. Lê ez dixwazim meseleyê hebikî nêzîkî munaqeşeya we ya stûdyoyê bikim her du mamosteyên hêja Hebekî jî bi hestiyarî, bi êşa dil meseleya ziman û reşa gelê Kurd vekirin. Pir jî baş kirin yani nabêjim ki tiştek xirab e lê bo vê pêvajoyê wan meseleyan tiştek pir balkeş Ez dixwazim bi ziman kim, bi lêv kim. Ev jî wiha ye. Çi yanî 22 yê cotmeha 2024an de Bahçelî got bila Abdullah Öcalan were parlamentoyê. Piştî wê rojê em çi dibî çi nabî ketinê dûyê. Lê di wê pêvajoyê de jî 27 Sibatê de daxuyaniya weke manifestoya Öcalan me bihîst. Lê ez dibêjim ji wê royî weke roya evîl, roya destpêkê bihatana girtin û Proseya pêvajoyê mesele ku dibû tekoşîna bêçek, siyaset kirinê, siyaset çêkirina û damezrandinên siyasetek nû ji wê rojê ew ê dest pê bikirana û ne hewceye ke em li ser bisikinên nava pêvajoya diçe serî an naçe serî. Ez dibêjim îro sibe Bahçelî bibêje ku min şaşiyek kir ez qeziyê xwe şir girt û hikûmetê jî bibêje me firsendek da Bahçelî û Abdullah Öcalan wan nekanîn bibin serî û em jî vegeriyanê. Lê em çi bikinê? Yani çawa bêjim weke mînak berî 1980 yani berî darbeya leşkeriya Tirkiyê û çepkerî pir mezin û zêde bû. Û wan gotin ew rojek were şoreş çê bibe, piştî şoreşê her mesele safî bibe. Kîjan mesele? İşte mesele jinan. Û meseleya millî digotin vê gavê bi erkên Tirkî de yanî meseleya Kurda ya Eleviya. Berê dewrîn bibe paşê ka em binêrine em çawa dikinê, çawa çareser dikinê. Niha jî her kes ketiye dû ewkê va pêvajo ew here ku derê kengê qanûn derkevin û piştî qanûnê kengê qanûnê nû derkevin li dû qanûnê nû derkevin li dû qanûnê derkevin ez dibêjim Civaka Kurd jî bêtir vê meraq dike. Yani ew Na tiştek cuda ez dixwazim bêjim. Belê em ew kên xwe yani bala xwe her tim li ser pêvajoyê mecbûr e bigirinê û mecbûr e çi dilivî çi ji kê ji devê kê çi derdikevî em guh bidinê ser û rexneyên xwe bikinê binirxîninê. Lê Ji siyaseta Kurd berê her herî tiştî ji siyaseta parlamenterê Kurd, siyasetmedarên parlamenterên Kurd û rêxistinên dî yên siyasî an gayrî xeynî siyasî yên Kurd belkî. 27 Sibatê 2025 an an jî herî dereng ji îro yanî li ser meseleya dahatûya zimanê me, dahatûya nifşên nû û têkiliya wan ê zimanê me û em çawa zimanê xwe biparêzin, kîjan çareyê bibînê, ji siyasetê çi bixwazinê, çi mexwazinê, ji kîjan kîjan siyasetê çi bixwazinê. Bi rastî jî pênc salên dawî de siyasetên belediyan de, siyasetên herêmiyên bajaran de raya Kurdan, dengê Kurdan pir muhîm bû. Lê me dengê xwe tenê bi li hemberî hikûmetê da partiyên din, lê bo mafê xwe me tiştek nexwest. Mesela me ji namzetên şaredariyên Îstanbulê negot ku kê ku ew kêm fatureyên bi du zimanî amade dike em ê rayê wê. Kê ku rejîmê etîket û ew kêm tabelayên Îstanbulê li bo mafê Kurdî diguherînê em raya xwe bidinê wê. Yanî zimanê me ji alîkî bi bin xetereyê de ye bi siyasetên giştî yên Tirkiyeyê de ji aliyê din jî ew ka çeka me ya zemîna me ya û perestgeha me ya parestgeha me ya siyasî ye. Ez dibêjim xeynî ji işte ballêk xistinê û nêrîna pêvajoyê analîzên pêvajoyê em ê Ser van meselan jî bisekinin û em nebêjin ke gelê xwe re û raya giştî re bisekinin mesele çareser bî, qanûn derkevî, piştî wê ka çi dibî. Ez dibêjim em ê bibêjin ji îro şibi belkî me duh pêr dest pê bikirana û em ê yanî Siyaseta bêçek çi ye, çawa çêdibe, çi me re pêwîst e, bi kîjan têkiliyê bi bi kîjan kesan bi tê çêkirin, ew ê yanî li ser wan nabêjim ki biponijin ser wan fîkran li dû fîkran bikevin lê em ê dest bi şixulê bikin. Belê, saet xweş mamoste. Yani wekî din yani konjüktura evkê gerdûnê mezin konjüktura herîmê û konjüktura siyaseta hundirê Tirkiyeyê niha derî vekiriye lê dibe nav du sê mehan de ev konjüktur Ser û bin dibe û ev deriya jî tê girtinê. Em ê vê gavê çi bikinê bê siyaset bibîninê. Erê em vê nîqaş bikin ka cikî xweş de tê mamosta em wê ji wê dest pê bikin. Eger konjuktur rê nedime wê siyaseta Kurd bê siyaset bimîne birêz Felatî. Ev bira yek be ya duyem jî piçek me rexneyê xwe li ser siyaseta Kurdî girt. Ji ber ku birêz Duran dibêje me tiştek nexwest di bijartinên ê herêmî de jî dema li Stenbolê bû me namzet nîşan da me tiştek nexwest. Lê ji vê alî jî binerin di wê demê de serokê muhalefetê wê demê Kiliçdaroğlu bû her çend nexwest bi me re wêneyekî jî bide me li rex wî cem girt û me her her wextê me çû jê deng xwest û dengeke giştî Kurd da Kiliçdaroğlu. Ê ka binere halê Kiliçdaroğlu çawa helwesteke çawa li hemberî Kurdan girt. Ev re yek ve ya duyem jî eger ev pêvajo neçe serî Wê Kurd helwestek helwesteke çawa divê bigirin? Siyaseta Kurd taybetî ji ber ku piçeke girtî na pêvajo dimeşe wekî bêjimanîzma girtî dimeşe û daxwazê wan jî hineke sînordar e. Tenê bi çekberdana PKK re sînordar e niha tiştê ku tê axaftin. Eger wisa be divê siyaseta Kurd rolê mîsyona xwe çawa pêk bîne û hêvê û bendewariyek niha di civakê de çêbûye ya ev hêvê û bendewarî divê siyaset çawa bi rê ve bibe? Belê ez serî de dixwazim her du pêvajoya ya 2013 û îro bêjim. A 2013 pêvajoyekê herî zêde siyasî bû. Îro pêvajoyeke dewam dike, berdewam e, dewlet didomîne, dewlet destê xwe didomîne. Belê rast e viya zê alî wê siyasiyê ye, bes îro dewlet viya didomîne. Armanca wî jî diyar e ji xwe em hemî pê dizanin. Ji bo vê yekê dewlet jî dixwaze ê ku aliyê vê pêvajoyê ez dixwazin çîrokekî nû binivîsîn, rojeke nû hebe. Dive ku siyaseta Kurd jî dewlet jî xwe li gora vî amade bike. Siyaseta Kurd ku xwe gora vî amade neke sibê dê rewşekê dî derkeve holê. Îro em dawî dawî diaxivin dibin ku ev pêvajo têk biçe dê çi bibe. Dê siyaset çi bibe, gel çi bibe û însanê ku miletê me ye ku hêviya xwe girêdayê vê pêvajoyê dê çi bibin. Viya pirsgirêkekî Çi hêviyek bendewarek mezin çê bû di nava civakê de hûn jî dizanin. Rast e, rast e ji bo ku mamoste jî got ev bangewazî ji Dewlet Bahçelî hat Ji bo wî hêviyekê zêde zêde çêbû. Îro hesasiyetê her du aliya jî hene di vê pêvajoyê de. Hesasiyetê aliyê Kurd jiyanekê wekhevî ye, ziman e, nasname ye û perwerdeyî ye. Ji va tiştan û beşdarbûna siyasetê ye. Bes hesasiyetê aliyê dî jî hesasiyeta dewletê jî heye. Hesasiyeta dewletê jî wek ku em zanin ewlehiya giştî ku nav Tirkiyê de dixwaze û derveyê sînorê xwe de jî dixwaze. Viya yek. A diduya Heta ji bo herêmê jî dixwaze. Heta ji bo herêmê jî dixwaze. Belê. Niha îja bi tiştê bi nav dikin. Erê. Ya ya diduya jî hesasiyeta dewletê yekîtî ya Tirkiyeyê ye. Yani wek ku em hemî pê zanin. Cumhuriyet ava bûye heta îro li nav vê dewletê de tirsêke perçebûniyê heye. Vê tirsê zî Kurdan kirine rolekê serekê li vir de. Ji vê Demê piştê vê demê de dema ku ev ya ev pêvajo weko ku berdewam neke sibê bibe qurbane siyasetê yan hilbijartina ji bo hem siyaseta Kurd hem siyaseta Tirkiyê herî herî xeterekî girîng e. Zêde zêde. Rast bi rastî gelê ku Rojava de ye jî piranî hêviya xwe vê pêvajoyê girêdane. Çima wek ku em dizanin du sal e çek nayê xebitandin li vir û însan namrin gencê me jî gencê Tirkan jî herê muhîm jî ew e ku însanan ji bo viya piranî jî ji bo viya alîkarî dan li vê pêvajoyê. Ji bo wî lazim e ku dewlet jî xwe ji bo viya amade bike, siyaseta Kurd jî xwe ji bo viya amade bike. Ez Du aliyê yanî a 2013 û îro pêvajoya her du alî her du pêvajoyan dema ku tînin ber hev a îro ji 2013 herî herî vekirtir dewam dike gora min. Wê demê belê rast bû însan heyet hebû diçû ciya dihatin bes wê demê zî em nizanibû çê ye navayê de çi tine. Îro em li ser medyaya nêzîkê hikûmetê em herî herî tiştan kêm be zî zêde be zî em pê dihesin em dizanin dinivisînin û paşiya wî da zî vana derdikevin ez bawer im ku ji bo ku 2015 zelaltir ev pêvajo biya we. Wisa difikirin yan? Biya min di herî ciya da a 2013 zelaltir e. Çi ne ew cî ew xal? Yanî îro komîsyona ku meclîsê de ava bû û rapora wî ev ku van tiştan li ser medyayê tên nikaşkirin ez difikirim ku mileta Tirkiyê, mileta Rojava dixwazin hazirê van tiştan bikin. Rast e van meselan, pirsgirêkan giran in, çareseriya wî jî giran e, bes dibe ku gelê Rojava zî, gelê Tirk jî xwe amade bike ji vî re. Ji bo ku ew xwe amade bikin li ser medyayê hinek tiştan beriyeke bikin tê nikaşkirin, tê rojevê, însan vana dinivisîn û dixwînin. Ev ji bo siyaseta Kurd zî viya rast e, lazim e ku ewa be û viya kêmasiyek zî lazim e ku li nav gelê Kurd da zî bê nikaşkirin û zelal be nav însanan da. Dibêjin di nava çarçove zagon ew bê parlamentoyê lê beriya wî ew ê heyeteke yanî ji rojnamevanan, akademisyenan pêk tê ew biçe Îmraliyê. Ji bo tansiyona heçeke ji ber ku aliyê Kurdî dixwaze Öcalan an derbikeve an mafê hêviyê bikar bîne an jî statuya wî ya muzakerê diyar bibe. Hikûmet ji bê ku vana pêk bîne dixwaze piçek vê tansiyonê dabixe dibêje heyetek wê ava bike di nav de akademisyenê bi rojnamevan hebin wê biçin Îmraliyê bi Öcalan re rû bi rû hevdîtinê pêk bînin. Eger wisa be wê çawa bibe? Ku wisa be herî yani herî tişt herî zêde zelal bibin ku ev hevdîtinêk çêbe ez bawer im ku li nav Rojnameger tine be ku nexwaze biçe wê hevdîtinê yan. Gelek serlêdan heye ji xwe ji niha de. Gelek serlêdan hene. Dê herî tişt zêde zêde zelal bibin. Ji alî Îmraliyê ve ku bên gotin dê zelal bibin. Piştê wî li ser li destê hikûmetê jî dê vê. Ev tesîreke çawa li ser civaka Tirkiyê bike eger wisa be? Çawa dê civaka Tirkiyê bike? Dema ku însan ev însan biçin li wê vê hevdîtinê bikin, van tiştan xeber din û fikrê xwe li ser pêvajoyê bigorînin, dê vana derkevin li ser televîzyonan, ser rojnaman, gelê Rojava ra jî, gelê Tirkiyê ra jî qal bikin û ez bawer im ku vê demê de ew însanê Îstanbulê, Ankarê, Îzmîrê ku henê kene vê pêvajoyê naxwazin jî, çareseriyê naxwazin jî, belkî dibe ku wan îkna jî bikin. Di vî navberê de birêz Cuma ji ber ku serê dixebite birêz Cem ez ê vegerim we. Civaka Tirk hazir e pêvajoyê çareseriyê ji bo ev pêvajo. Yanî qasî ku em dibînin sankî civak nehazir e û li hember pêvajoyê ye li ber anketên ku tê kirin. Analîzê we çi ye wayî birêz Cuma li ser vê mijarê? Çekdanînê yani civaka Tirkiye ji xwe yani ji xwe daxwaza wî ew e. Dixwaze pekê tasfiye bibe. Ev yek tamam. Lê di mesela ziman yanî maf û ez dibêjim serbestiyên Kurdan de biya min civak nehazir e. Yanî ji bo ji bo ku civak bê hazirkin dibê ev yanî ev mesele çi ye, koka wî çi ye, sedemê wî çi ne, berpirsyar çi ne, xeta çi ne, çi bûn û lazim e dibê em xwe bigihînin ku derê dibê ev bê nîqaşkirin. Yanî mînaka herî berpirsyar îsa ziman e. Yanî Eger hazir be civak çima li hember vegera PKK'yan derdikevin? Ya biya min li vir yanî civak yanî ji bo çekdayîna PKK ji xwe yanî reaksiyonek tune ye. Li vir biya min disa mesela hilbijartinê ye. Yanî ew ê kengî be, ew ê bi kîjan çarçoveyê de be, wê bi kîjan zimanê be. Yanî piçek ev yanî şikl û form û wextê pêvajoyê biya min piçek muhîm e. Dawiya dawiyê de ev girêdayî êdî hilbijartinê ye. Di vir de biya min mesela herî mezin hilbijartin e. Em werin ser vê mijarê ger wisa be. Sedem ev e biya min. Birêz Cenab îhtimal e hikûmet xwe amadekariyê dike yanî sinyalên ku tên bi vî rengî ye. Amadekariya hilbijartinê dike û dibêjin ev pêvajoya çareseriyê jî bi vî awayî bibe heta ku hilbijartin çêbibe. Hin kes bi vî şeklê dinivîsîne. Eger bi vî awayî biçe û pê hilbijartin çêbibe Kurd wê li kî ji aliyê cih bigirin? Ji ber ku partiyeke nû ji nehatiye avakirin ji aliyê Özgür Özel ve Özel nada xuyenekê da ku em partiyeke nû ava dikin, em ji CHP vediqetin û ez bawer navê partiya xwe jî kir partiya nû. Erê. Îro eşkere kir be. Eger wisa be Kurd li kî ji aliyê wê cih bigirin? Ben vê mesela ji ji mesela dewlet û Kurda jê bigirin am werin bersiva te. Pir Kurd. Erê. Îro Kûpê Kurda ne vala yî. Berînga de du kûp li hev dixist, kûpê vala dişikiya. Ê vala digo kûpê min vala ye, bişkê jî tişt nabile. Kûpê te tije be, tu îmtina dike, tu gavê tehlûke ji xwe û miletê xwe re navêjî. Îro kûpê Kurda jî tije ye, ama Kurd kûpê dewletê vala ye. Îro ji Kurda bêtir, ji siyaseta Kurda bêtir îhtiyaciya dewletê ji vê aşîtiyê û pêvajoyê heye. Çima heye? Îro di siyaseta Rojhilata Navîn guheriye. Îro aktorên nû derketinin. Îro şerekî mezin heye li dijî Îranê, li dijî Rojhilata Navîn. Li Rûsyayê, Ukraynayê herb heye, şerek heye. NATO xwe nû dike. Di vir de ekonomiya Tirkiyê ketiye. Tirkiye jî dixwaze di vê çerçeva nû de cê xwe bigire lê belê ji bo kî cê xwe bigire jê re yekemîn tiştek lazim e. Çi lazim e? Ewlehî, ewlehî û stabilita nav xwe lazim e. Yanî gerek di nav vê dewleta de zata avakirina dewletê ji bo vî vî îşa bû a a Tirkiyê gerek alozî çênebin, gerek pevçûnî çênebe, şer çênebe, şerê dijî Kurda çênebe. Ev hebe Tirkiye di çerçeva NATO'yê de nikare cihê xwe yê esas bigire, di şerê Rûs û Ukraynê de nikare bibe teraf, di şerê Îranê de nikare du kelîma du hevoka bêje. Çima îro Tirkiye di Rojhilata Navîn de peyva wê pêş de çû? Di Sûrî de pêş de çû. Di Îranê de tê qebûlkirin, di çerçeva şerê Rûs û Ukraynê de jî bi qîmet NATO jî qîmetê dinê. Bela aşîtiya wan û Kurda ye, navxwe ye, Tirkiye, siyaseta rojavaya dinyayê aşîtiya Kurda dane ber wan. Mecbûr e ev dewleta vê aşîtiya bidomînin, bi encam bikin. Îro îhtiyaciya dewletê ji bo beka dewletê ji hebûna Kurda zêdetir hewcetî dike ji bo aşîtiyê û vê pêvajoya. Ha vê pêvajoya Îcar ji ji alî Kurda de vêya ji me re em bêjin 2015 û du îro. Îro û 2015 ne wek ev e. 2015 de siyaset hîn jî xurt bûn. Dewlet xurt bûn, ekonomiya wê xurt bûn, lê belê dîsa îktîdar ji bo hilbijartinê hinek xebat hebûn di heftê Hezîranê de hilbijartin wenda kir. Ev ya ji wan re tehdît bû. Lê belê îro wek birêz Felat Bozarslan negota îro vê pêvajoya dewlet didomînin. Milet jî, miletê Tirk jî. Ê bigihîje serê pêvajo. Miletê Tirk jî li dewletê dinerin, li siyasetê nanerin. Dewlet bêje ki ev pêvajoya ji bo beka me, ji bo pêşeroja me baş e, miletê îkna bibe. Hilbijartin jî heye, rast e. Em jî dibêjin ki vê pêvajoya kî encam bike, kî derbasî ji ji sekina şer de derbasî muzakerê bibin û di dawî de jî entegrasyonek bi mafê Kurda çi maf nasnama me heye, perwerdehiya me heye, heremiya me ya, rêxistina me ya, şaredariya henin vana gerek xurt bibin. Van tiştana jî dawiya muzakerê de tên rojevê û tê axaftin. Ez Kurd im, ez îro miletê Kurd ne mecbûr e hem piştgirtiya hikûmeta desthilatdariya îro bikin ne jî ya Ozgur Özel partiya nû bikin. Riya Kurdan riya sêemîn in, wê riya xwe derxin, wê bidin dû xwe û Kurd di siyasetê de çiqa yek bin, çiqa partiya wan xurt bin, çiqa rayê wan di torbekî de bin, çiqa hevdu bigirin, heq û sî jî dengê wan ê zêde bibin, wê xwedî maf bibin, wê hîn jî xurt bin. Îro siyaseta Tirkiyê di do nav nav de perçe bûyî, bûyî du al, sê al. Îro Kurd gerek yekîtiya xwe biparêzin û ji hev cuda nebin û ji hev re nebên xayîn û ji hev re nebên maf hatin firotin û ji hev re nebêjin mafê me hatî avêtin û em negihaştine tu derê. Riya Kurda riya sêemîn e ne riya Erdogan ne riya Özgür Özel em karibê bişin. Em vegerin birêz Alî Duran Topuz ew jî li bendê me ye. Mamoste hûn zanin Özgür Özel piştî ku biryara mutlaq mutlanê hat ser CHP serokê Guherî Kılıçdaroğlu na şûna wî bi cih bûye. Ew jî wekî serokê li bijartî bû demekê karê xwe domand lê îro daxuyaniya xwe de anî ziman ku ew ji partiya CHP vediqete û partiyeke nû ava dike bi 80 parlamenterên CHP. Her wiha got em niha liv û tevgerê de ne. Ev demeke li bendê bû ku CHP Özgür Özel taybetî vê bi vî liv û tevgerê derkeve pêşberî çapemenî lê îro ew daxuyanî hat partiyeke nû ava dibe partiya muhalefetê bi wê. Ev parçebûna muhalefet tesîreke çawa li ser pêvajoya çareseriyê bike ji ber ku Özgür Özel piştgiriyeke xurt dida pêvajoya çareseriyê di axaftina xwe de jî heman demê de helwestê xwe de jî vê nîşan dida. Lê Kılıçdaroğlu em dizanin di hilbijartinên herêmî de me got wêne nedida bi siyasetmedarê Kurd re dernedike çapemeniyê daxuyanî nedida li kêleka wan rûnedinişt. Kılıçdaroğlu bi vê awayî tevdigeriya şûna wî Özgür Özel helwesteke xurt nîşanê siyaseta Kurd dida di warê pêvajoyê de. Bi ya we wê ev ev helwesta wê bidome ji ber ku partiyeke nû ava dibe tesîreke çawa li ser pêvajoya çareseriyê bike niha ev tê miraqkirin. Niha armanca Özel ew e ku işte raya ew ka gerek raya xwe didin CHP'yê hemû berê xwe bidin partiya wî ya nû. Û Hin kes dibêjin işte altı ok yanî şeş tîr pir muhîm e sembolîk e çi dibe bila bibe sedî de deh de pênc 20 belkî işte heft heşt digire lê ez ne wî fikrî da me û 35 salan berê bîya Deniz Baykal ew kê serokê CHP'yê bû derketibû hemberî SHP'yê û yanî li hemberî SHP'yê pir zeyf mabû. Paşê serê SHP'yê jî xar kir CHP nam çi ev meselek dî ye. Û niha jî yanî armanca Özgür Özel erkên gelên ke heta niha raya xwe dane CHP'yê Li vir şiftir jî rayê xwe bidin Özgür Özel. Li du wî meselê ye. Dîsa Özgür Özel baş dizane ku li siyaseta herêmî de ya belediyan de kê ku raya Kurdan digire û bajarê mezin û bajarên Rojava û li hêla Behra Spî. Ew ser dikeve. Yani belkî xeynî ji İzmirê bi raya Kurdan CHP ancî Özgür Özel nedikarî Edeneyê nedikarî Antalyayê ne Bursayê nam din. Ew kên mezin jî zatî yani İstanbul zatî her kes dizane. Vekî din jî ba rejîma nû ku ew kê İktidara Cumhuriyê çêkir Ew ê dibe nîviyê ewkên rayder nîviyê raydera raya xwe bidinê. Ê bo wî jî disa Kurd hanî dibêjin hem mifte ye hem kîlît bi xe ye. Hem ya anahtar hem kîlîd e. Lê bo wî Özgür Özel Wek berê wek bi xe serokê CHP'ê bû dîsa li hemberî pêvajoyê qe nasekinî. Erê. Û Özgür Kılıçdaroğlu jî nikare bisekinî. Kılıçdaroğlu ji siyasetmedarekî zêdetir bîrokratê Tirkiyeyê ye. Ew helwesteke çawa bû Kılıçdaroğlu ji ber ku sibê hevdîtinê wê bike Numan Kurtulmuş bû rejê heman demê de. Yani Ev bi erkê yani bi fikra azadiyê nikarî nêzîkê Özgür Özel bî bi qeziyan de ev dikare nêzîkê İttifaqa Cumhurê bî û niha em ev bo Kurdan qeziyên xeş û baş dibêjin û qala îttifaqê dikin, qala vekeviyê nakin ama qala biratiyê dikin. Kılıçdaroğlu nêzîkê Vê hêlê ye ne nêzikî vê hêlê ye. Ez zêde şansê jî wî re yanî şansa wî zêde nabînim. Çunku pozîsyona xwe pir pozîsyonek zor e. Nikarî ez dibêjim li hember ewkê partiya nû ya Özgür Özel û hevalên wî bisekinî. Lê hikûmet Disa êrîşan bide ser evkê Partiya Nû ya Özgür Özel jî. Ji bo hikûmetê jî bi xisûsiyetik pêvajoyê bixe tirsik heye. Ev jî çi ye? Û Öcalan gava evir gava sîfta peyama xe evkê re şand raya giştî re qala zemîna demokrasî û hiqûqê kir. Ji wê ro heta îro Çi dibê bila bibê, kêra kîjan mesajê dişînî raya giştî re an kongreyekî re an konferansikî re her tim meseleyê li vir digirî yanî demokrasî û hiqûq. Lê demokrasî hiqûq pêş da çû ewkên Hîzên hikûmetên buhayên zordest û bi zextê dixwazin memleket zeft bikin ew paş ve diçin. Yani pêvajoya kem da jî wiha bûbû. Yani Kurdan ki binê barajê de bimana an jî tenê bi ew hejmarek biçûk Ser barajê biketene belkî pêvajo disa dom dikir. Lê erê niha jî tirsa hikûmetê ew e û îro nake belkî bi qanûna niha de qanûna teyî de jî nebe lê piştî wê ew ê mecbûr e ew kê rêya hiqûqê û zemîna siyasetê vebike siyaseta demokratîk vebike. Ku venekir pêvajo naçe serî. Ku vekir bi xev paş ve diçe û hîzên muhalefetê pêş de tên û dixwazî ew gav ki hat hîzek muhalefetê li ser pêya xe ne erê. Saeta te xweş mamoste jikî gelek girîng bû te bal kişand ser wê. Birêz ji ma hikûmet dixwaze muhalefeta xwe li hember xwe têk bibe. Dibêjin ev partiya nû ku Özgür Özel ava dike wê car din rastê zextên îktîdarê bê. Peyamên bi vî rengî heye. Her wiha Özgür Özel dema peyama vekirinê de dema axaftina xwe de got ez vî partiyeke nû ava dikim ez dixwazim kesên ku demokrasiyê dixwaze bira werin vî alî û kesên ku mîsaqê millî diparêzin bira werin cem me digot. Kurd biya wê çawa tev bigerin li hemberî partiya nû ji ber ku tecrübeya wan 100 salan jî heye. Tevgera Kurd wê helwesteke çawa ango Kurd civaka Kurd wê tevge helwesteke çawa li hemberî partiya nû bigire biya we. Ya biya min piçek qada tevgera Kurd piçek teng e. Yani hem teng e hem fireh e. Yani teng e ji ber ku ez dibêjim ev pevçûna di nav îktîdar û CHP'ê de piçek rê pir teng kiriye. Tevgera Kurd hêyekî de mecbûr e. Bi muhalefetê ve re tev bigere ku qada wî ya manavreyê berfireh be li hember îktidarê. Lê hêkî de jî pêvajoya heyî piçek qada wî teng dike. Mecbûr e ku pêvajoyê biparêze heta bo wî yanî qada herî stratejîk pêvajo bi xwe ye. Pêvajoya ez dibêjim heyî ye. Ev yek jî piçek mecbûr dihêle ku yan wek xeteke sêyem ez dibêjim yanî bimîne. Lê di vê xetê de jî piçek çarçova teng a rast. Yani li vir biya min dibe ku pozisyona CHP piçek yanî balansê biguherîne. Heger ku CHP heta na dema em lê dinêrin. CHP ya Kılıçdaroğlu'nu dibêjin ne? Qesta min ya CHP Özgür Özel e. Yani dema em lê dinêrin heta na Özgür Özel yani li hember pêvajoyê nesekinî. Gu em jî destek dikin. Lê li ger heger ku CHP bikaribe yani paceyeke berfirehtir veke di çarçova pêvajoyê de yani bêje ku ez dikarim baştir çareser bikim. Ne tenê mesela mînak bidim, ne, ne tenê mesela çekberdanê ye, ev mesele mesele maf û hiqûqê ye û em wek CHP dema bên îktidarê em dikarin di ma qada maf û hiqûqê mesela ziman wek mînak berfirehtir bikin. Yanî em ji mînakên canê vê yekê zanin dema pevçûneke navxweyî li paytaxtê di nav partiyên mezin de bibe meseleyeke pêş, pêşbaziyê yani bibe pêşba, meseleyeke pêşbaziya siyasî çareserî hêsantir e. Ne tengasiya me herî mezin e û heta niha mesela Kurd li Enqerê nebû meseleyeke pêşbaziya siyasî di nav partiyên mezin de. Dê lê di vê pêvajoya dawî de yani biya min ev jî çavkaniyeke gelek mezin e bo me. Taybetî Ekrem Îmamoğlu ez dibêjim Özgür Özel Li ser vê xetê sekinî. Yani gotin em jî dikarin çareser bikin. Hata Özgür Özel bê bîra we got ez ji bo Kurdan dewletek waad dikim. Yani yani mînakeke baş bû biya min ev. Yani li gir heger ku yani yani rîskeke heye ku yani CHP bala xwe bêtir bide guherîna rejîmê, guherîna hikûmetê û bala xwe bide hilbijartinê û meseleya Kurd, mesela pêvajo piçek di bin siya pevçûna îktidarê de bimîne. Di pevçûna dibêjim hilbijartinê bimîne. Biya min ev rîske ye. Ama eger ku CHP bikaribe vê pêvajoyê bike parçeyeke hilbijartinê, bike parçeyeke guherîna Tirkiyeyê, bike parçeyeke dibêjim Tirkiyeya nû, yani vîzyona nû eger ez bijim meseleya Kurd jî bihewîne, çareseriya meseleyê bihewîne, li vir dibe ku ez bijim qat berfireh be. Wê demê Kurd çi bike eger wisa be? Li vir yani ji bo ku ev qat piçek berfireh be biya min li vir aktorê herî girîng tevgera Kurdê yani dibê Dem Partî bikaribe vê meselê bike meseleyeke pêşbaziya siyasî. Saet xweş. Yani eger ev mesele bibe pêşbaziya siyasî li Enqerê di nav CHP û ez dibêjim îktidarê de AK Partî de vê demê dibe ku qada Dem Partî jî berfireh be. Dibe ku qada CHP jî berfirehtir be. Yani li vir piçek mesele dibê her kes siyaset bike. Aynen saet xweş. Birêz Felat dema me gelek kêma dixwazim piçek nêrînê we jî bigirim. Eger ev mamoste qal dike pêşbaziya siyasî ku li Enqerê berdewam bike tevgera Kurd vê helwesteke çawa bigire ku hilbijartin îhtimale pêşiya me ye. Pêvajo bin rîskeke çawa de ye eger hilbijartin hebe? Dive ku li ser siyaseta Kurd viya baş binêre ku li ser vê pêvajoyê çi gav bê havêtin bila bê bi kanûnî be. Ser yasayê kanûnî be. Û îro siyaseta Kurd lazim e ku viya baş bizanibe. Ku Kurd li ser meslehatê xwe, li ser qazancê xwe îtîfaqan çêbikin, îtîfaqa li ser îtîfaqan biçin, ev ê pêvajoyê zî rastî rastî li serê de biçe. Piştê ku Kurd wekî ku cara dî li gel CHP îtîfaq kirin û li gel Kemal Kiliçdaroglu îtîfaq kirin, Kemal Kiliçdaroglu ji Diyarbekir, Îzmîr, Diyarbekirê zêdetir deng da pê. Piştê wî me dît ku çû li gel Umît Ozdag îtîfaqa kir û Hinek dibêjin başekê qazanc nekir ji xwe wê hilbijartinê. Lazim e ku siyaseta Kurd li ser îtîfaqê li ser maslehata miletê Kurd, gelê Kurd bike û li ser vê ya li ser vê pêvajoyê, pêvajoya çareseriya pirsgirêka Kurd siyaseta xwe bidomîne. Birêz Cenab hûn jî difikirin gotina herî dawî divê hilbijartin hebe Kurd li kîjan aliyê cîh bigire û helwesteke çawa bigire? Ez dibêjim Kurd hêvî û siûda xwe ji bîr nekin. Bira hebe her daîm û bira serkeftin jî nêz e ji Kurda re ez vêya bêjim û hereketa Kurdî û xebatê Kurdî û mafê Kurdî ji alî Kurdewara de didome û bira Siûd û hêviya wan her daîm teze be. Saeta xweş. Zor spas Profesor Doktor Celan Pekîncî ji bo nirxandinê we. Spas mala we ava. Akademîsyen Cuma Ekîncî Cuma Çiçek mala we ava ji bo hatina we. Spas. Rojnamevan Ferat Bozarslan sax be ji bo nirxandinê we mala we ava. Her wiha ji dûr ve jî mêvanê me Alî Duran Topuz bû rojnamevan. Birêz Alî zor zor spas ji bo nirxandinê we hêja mala we ava. Berê temaşevanê hêja li ser pêvajoya çareserî û çarçove zagon û her wiha partiyeke ku nû li Anqerê hat avakirin ji tê avakirin em bibêjin ji aliyê Ozgur Özel ve li ser vê mijarê me nirxandinê mêvanê xwe girt hefteya vê mijar din li vê dera bin em vê dera bi dawî dikin lê sibê di saet heştan de li vê stûdyoyê wê bernameyek dîtgehê li pêşberî we be heta hefteya vê bimînin di nava xêrê xweşiyê de bi xatirê we.